Erebê Şemo, jiyana bextewar. Milazimê padişê. Wê havînê nanê Eyntabê mîna her sal rind hat. Emerîk diçû nav zeviyan, simlê genim li destê xwe de difirikand. Lê dinihêrî genim temiz dibû û te qey digot moriyên karûbarin li ser destê wî ne. Hacetên ji bo dirûna nan mala Emerîk zû da hazir kiribû. Rojeka havînê bû, tavê diqijiland. Emerîk gazê cihalan kir, hildan dehs û kêlendî çûn axpînê li binya malê û dest pê kirin dirûn. Qîz û bûka jî dabûn tirmixan, li pey wan tirmix dikirin. Jinê di sere di malê de û bi zaran re hahanga çirkê ji palê xwe re cew dadidan, Wê rojê Emerîk esa nişkeva dest bi dirûnê kir, wekî kevaniya malê pê re nedît, zadekê rind çêbike. Wê zûskava sîremasteka rind bi qatixê pêz çêkir, ser tijî rûn kir, gote paleyan wekî bên firavînê bixwin. Emerîk serê xwe bilind kir jê hêrs bû. Roja îro kê zeviyê xwe dêle tê malê, firavînê bişîne wê derê. Emerîk carna dest ji destê cihalan digirt, nîşanê wan dida, çawa nên ji binî ve bidirûn, wekî xirav nebe. Ew carna di ser tirmixça de diçû, li xebata wan dinihêrî. Qîzbûk vedigerandine wî cî ku simbêlên nan mabûn, dîsa dida tirmixkirinê, dikire şer, digot, Weyla êş nav we ketana, çima hûn kor in van sibla dihêlin? Ne nan e, Ev nan berê çavê we bigire. Ji wan dûr diket, diçû cem xortan, kê gurz girê didan. Gurz hildida digot, Ev çawa gurz in? Ev gurzên ha hê negihîştine ser erebê, wê vê bin, biwerin. Bi destê xwe yê bi qewat wî gurz hildida. Ew gurz dipêçan, li xurumên wan dinihêrî digot, Kuro tu xuruman isa dipêçî, tu qey bêjî bûkeka teze yî, nizanî çawa zara xwe têkî nava pêçekê, ditirsî hêdîka dipêçî. Bûka isa du gavan ji koçan dûr dikeve, pêçekê zarê vedibe, şertpeze dibe, wele tu eynî isa yî. Emerî qûz dibû erdê, genim hemêz dikir, qayîm xurûm li hev dipêça digot, A wiha bipêçe law! Nanê mala Emerîk berî gişka hate dirûnê û kutan. Genimê xas kirine çalan, derî li ser girtin, her ma zimêrê zivistanê. Zivistana welatê Eyntebê hişk bû. Carna sermayê wê isa pir bû, wekî ji hişkiyê qirçîniya erd û ezman bû. Berfa wê jî gelek diket, tîpî û bagerne isa radibûn, wekî cînar nediçû mala cînara. Wextê bar radibû berê zinara qeya û gujmeyan şepe digirt. Carna ew şepe dihadimî ser rêwiya de, meriv dikuştin. Loma jî di nava wan de bibû deb, çawa nifir digotin, Weylê şepe bi ser te de hatî yan jî Weylê şepe li te xistî. Xên ji wan nifira di nava wan de bibû deb digotin, Orta xaç û Xidirnebî de kê li ne mal de be, wê xenîmê serê xwe be. Bihara welatê Eyntebê wê salê zû hat. Belekî ji nişkê ve ketine erdê û roj bi roj reşayê li erdê zêde dibû. Qet meriv nizanbû çawa berf dihele xulexulên avê belekiya bû dikişiya. Teyr û tû jî dihatin li ezmanê şîn refên qaz û qulingan qîre qîra wan bû, difirîn, dilezandin wekî zûtirê herin cihên xwe, hêlînê xwe çêbikin, hêkan bikin û cûcûkan derxin. Mala Emerîk jî lez dikir, wekî kotan û cot hazir dikirin, yê ku şikestî bûn an xirab bibûn dibine cem hedadan, didan çêkirinê. Deriyê çalên genim vedikirin, genim derdixistin ji bo toxim. Jina genim bêjing dikirin, didane bê, paqij dikirin, wekî toximê rind bireşînin û nanê rind şîn bibe. Hemû hacetên mala Emerîk berî gişkan hazir bû. Lê Emerîk hê lez nediket digot, Erdê helayê têr av venexwariye. Hema ku erd ava pêşin têr xwar, em ê derkevine cot. Cihalan ga û gamêj dibirin, digerandin, wekî xamiya wan bişkînin. Êvarekê bû şêwra mala Emerîk. Dodê de mêrê malê gişk tov bibûn, Emerîk got, Edî wexta çandinê ye. Em gerekê ji wan axpînê nêzîkê gund dest pê bikin, bireşînin. Emerîk temî da cihalan, kîjan ga û gamêj. Li kîjan zeviyê wê cot bike. Wê êvarê temî dabû gişkan, kê wê çi bike. Bi sterka sibê re ji mala Emerîk dû dikişiya. Her roj li mala wan de du tendûr dadidan. Li ser tendûrekî xwarin çêdikirin, li ser tendûra din nan dipetin. Çimkî xên ji zarên mala wan gelek kesibên gund jî dihatin nan dixwarin. Wan carna komek dida mala Emerîk. Kulfetê mala Emerîk ji sibeyê hetanê tarî dikete erdê li ser piya bûn. Dixebitîn, şixulê mala giran dikirin. Ew çar pênc roj bû mala Emerîk ekin gumre dikir. Li axpînê di nêzîkê gund genim direşandin. Emerîk diçû axpînan li kuran û neviyan dinihêrî çika ekinê biharê çawa diçe. Wî li xeta cot û kotanan dinihêrî temî dida wan. Bi heveka re dikire şer wekî toxim sêrek çandine an jî zaf six çandine. Bi hineka re dikire şer wekî xetên zeviyan zaf biçûk in, kûr nîn in, digot, Lawo hûn xort in, cihal in, qeweta we heye, çima hûn nikarin meça cot isa bigirin wekî xeta wê kûr be? Hêrsa wî rabû gihîşte Letîfê nevî xwe, tev da maça cot ji destê wî girt, hok kire ga, ga ajotin. Çend seriyan çû hat, paşê ga da sekinandinê. Gazî Letîf kir û gotê, De were lê binêre, ez kal im. Karim bi maçê cot bigirim. Tu 23 sal î. Zarên te êdî mezin in. Çima tu nikarî xeta aha kûr bikî? Letîf fikirî û got, Kaliko bibaxşine, hêrsa xwe raneke. Ez ê vir hada xeta kûr lê bixim. Emerîk ber bi zeviyê din ve çû, ew gelekî ji gund dûr bû. Emerîk ku hate ser wê zeviyê, wan nan dixwarin. Zarê bişkorî ga biribûn cihê xweş diçêrandin. Emerîk nêzîkê wan bû silav da wan got, Qewat be ji we re. Gişk birazî û nevî û nevîçirkê wî bûn. Ji ber rabûn piya bi hev re gotin, Tu ser çava re hatî. Hineka got apo, hineka got kalko. Maçgerê wê axpînê kurê birê wî bû. Navê wî Derbo bû. Dirbo rabû ber bi apê ve çû got, Apê Emerîk, kerem bike tevî me nan bixwe. Emerîk bi qeydê dê û bavan, qeydên eşîrê çok da erdê, parîk nan hilda kire devê xwe got, Hûn nanê xwe bixwin, ez ê li zeviyan binihêrim. Çû ji wan dûr ket, ew zevî zeviyeka mezin bû. Jê re digotin zeviya Xêro. Çimkî salekî zevî idî gihîştibû. Dî wexta dirûna wê bû. Rojekê teyrokeka issa gumre barî ew zevî nixilande erdê. Qet libek genim jê hilnedan. Te digot idî ti cara nanê li şîn nebe. Lê saltira din nanekê issa jê hat ji hesaba der bû. Loma jî navê wê danibûn Zeviya Xêro. Emerîk hêdîka çû serê zeviyê li reşandina toxim dinihêrî. Quzî erdê bû. Issa pak dinêrî Te digot Emerîk tiştek wê derê hinda kiriye lê digere. Paşê vegeriya hate cem xortan û got, Xetên we pak in, kûr in. Kî tov direşîne? Tov ez direşînim û maça cot jî ez digirim apê Emerîk. Dirbo caba apê da. Aferim birazî, tu ji Letîf çêtir dixebitî. Hê xeber di devê Emerîk de bû. Lê nihêrî, kizîrê gund ji wê ve bi lez tê ber bi Emerîk ve. Hê li dûr ve kire gazî got. Apê Emerîk, Silêman Beg, qaymeqaym û merivekî din jî hatine mala te mêvan. Silêman Beg hekim kiriye wekî tu vê sibehê bêyî. Ew cava nebixêr sênca Emerîk şikênand. Rengê wî hevekî xeyîrî. Te digot qeziyeka giran e lê qewimiye. Emerîk zanibû wekî qaymeqaymê Romê û Silêman Beg hatin, tu xêr ji wan nayê. Wî çend temî da cotkaran û di destê xwe de vegeriya ber bi malê ve çû. Emerîk pê re ji Kizîr pirsî, Xêncî Silêman Beg û qaymeqaym, Qed merivê dinê jî hatine? Lûlo navê Kizîr bû, got, Belê apê Emerîk, Silêman Beg e, xulamê wî ne, qaymeqaym e, zabitekî Romê yê mezin e, fînoyekî sorî li sêrî ye, nîşanek li enyê ye, mîna rojê dibiriqe. Ez texmîn dikim merivekî zafî mezin e. Ev çend sal e ez Kizîrê vî gundî me, gelek merivên mezin hatin û çûne. Lê hela merivê isa maqûl min nedîke. Wextê xeber dide hema dibêje efendim efendim. Lûlo bi ser de zêde kir got, Nêzîkî deh panzdeh zabit jî pê re hatine. Bi rêva Emerî ketibû mitala, xwe bi xwe re digot, Gelo evê han seva çi hatine? Dawa çi dikin? Çika dîsa çi ji me bistînin? Emerîk isa ketibû mitalan qet nizanbû çawa gihîşte gund. Li binya mala wan li hinda kaniyê tije meriv bûn. Emerîk hê ji dûr ve dît wekî kulfetên malê odeyê temiz dikin. Xalîçê û doşekên teze derdixin dibine odeyê. Silêman Beg mezinê eşîra Zîlan bû û begê êla wan bû. Çawa çav Emerîk ket nas kir. Destê xwe pê re hejand gazî kirê. Ew ber bi wan çû, Emerîk ku nêzîkê wan bû, ji wan re pante kuta û temane bû, berê xwe ber bi Silêman Beg kir û got, Hûn li ser çavê min û ser serê min hatine. Silêman Beg zimanê Romê pak zanibû, çimkî Ahmed Begê bavê wî ew dabû ser xwendinê. Vegeriya bi zimanê tirkî ji wan re got, wekî silavê dide wan û wekî ew meriv Malxê wê malê ye, cihê ku em lê bûne mêvan. Qaymeqaym û milazim bi qurbet li Emerîk nihêrîn, lê qet caba selama wî jî nedan. Emerîk di deqa sekinî paşê vegeriya ber bi malê bilez çû. Wî wê gavê merivekî siwar şande nav pezê qirt, wekî çend pezên qirt bîne ser jê bike. Wî temî da xortan. Pezê axlêvê jar e, bira wan berdîran bişîne, yê ku min zivistanê Başqe bi once û ceh xayî kiriye. Wî birazî xwe jî şande gundê Ermeniya wekî araqê û şeravê bîne. Emerîk pak zanibû wekî mêrê tirk ji vexwarinê zaf hez dike. Lewhatina milazim, qaymeqaym bi Silêman Beg û zabita re qet ji fikra Emerîk dernediket. Bi rastî jî dîwana Romê û hevek began edî taba xelqên zehmetkêş biribûn. Lalîkî Romê ji êziya distand xerc, perac, bertîl, rewşet, pêşkêş. Li alîkî dinê jî began mexlûqe dişêland. Tu mecala xelqê di destê wan de tune bû. Wexte ode hazir bû, Emerîk çû ser kaniyê. Dîsa ji wan re temene bû, pante kir, Wiha bi devekî ken li bi dilekî kul got, Mêvanê min ê ezîz, kerem bikin werin malê. Silêman Beg bi tirkî got, Wekî malxê malê wan teglîf dike. Milazim, qaymeqaym bi Silêman Beg, zabit û xulam ber bi odê ve hatin. Rojeka biharê xweş bû, sayî bû. Tavê dabû li çiyan hêşinayî derketibû, wîte wîta û çivîka bû, li ber zinaran kake kaka gogerçînê beyanî bû, kifş bû edî hêk dikirin. Ji nişkê ve refê werdekên beyanî di ser wan re firî, Milazim Qaymeqaym û Silêman Beg tivingên xwe dirêjî wan werdeka kirin, Berî gişkan milazim agir berda lê nexist. Di pey re qaymeqaym agir berda lê wî jî lê nexist. Piştî gişkan Silêman Beg du caran pey hev agir berda werdekek idî dûr ketibû lê du werdek jî jor de hatin xarê. Zarok çûn werdekan bînin. Ew yek him milazim çetin hat. Tu dibêjî lê bibû hicet. Wexta zaran her du werdek anî, milazim bi tirkî got, Li van dera gol hene, em herin nêçîrê? Silêman Beg gotê, Belê, li vê derê meydanê nîv saetî tune ye, gol û kanî ne, cihê nêçîrê ya rind e. Lê çima em herin nêçîra werdekan? Werdek çi teve ne? Were em herin nêçîra bizinên kovî, pezên kovî. Nêçîr ew nêçîr e. Werdek çi teve ne? Heyfa gula merî ser wan xerc bike. Soz dane hev wekî çawa nan xwarin herin nêçîrê. Gava ku nêzîkê malê bûn, Emerî kire gazî Wekî wan sewalan bira cihal bikine goma pêz, derî li ser bigirin. Çimkî seyên mala Emerîk gelekî dîn bûn. Wexta nêzîkê derî odê bûn, bûka Emerîke biçûk Xezal teze ji odê derket. Bûkê hevekî ji şerma xwe şaş kir, paşê destê xwe da ber rûyê xwe derbas bû, çû malê. Milazim bûk pak dît, ji bedewiya wê çav û biriyê belek ecêvmayî ma. Vegeriya gote Silêman Beg, Ev horî ji ku derket? Wele min bedewê isa wiha kêm dîtine. Ev çê malxê malê tê? Silêman Beg gotê, Ez texmîn dikim bûka wî ye. Bûkên wî zaf in. Nêzîkî nehe dehe bûk in. Qîzên xwe di malê de dane mêr. Ew jî qîza malê ye. Milazim pirsî, Çima çend mêr di mala wî de hene? Silêman Beg cawa wî da û gotê, Aqilê min donzdeh sêzdeh mêr in tevî yê nezewicî re. Ev temam texrûbek e. Çima evên han nabine eskeriyê? Çima êzdî tarxan in ji eskeriyê? Berê ewlin milazim, paşê jî qaymeqaym û Silêman Beg hatine hundirê odê. Zabit û xulamên Silêman Beg bi piya li odeyê sekinîn. Rûnediniştin, hetanî îzna wan nedan. Wextê îzna wan dan, paşê ew jî rûniştin. Gişk ku rûniştin, Emerîk bi qeydê eşîrê dîsa ji wan re temene bû, pantekir, silav da wan û got, Hûn li ser çavan, li ser seran hatine bi koma xwe ve. Lê wan qet caba Emerîk neda, bi hev re xeber didan. Ew yek her tenê Silêman Beg hevekî serê xwe hejand. Ew yeka han gelek li Emerîk çetin hat. Çimkî ne li ser kaniyê, ne jî li vê derê li ser doşeka wê rûniştîne. Evê tirk qet silava wî jî wenagirin. Emerîk bi dilê xwe de got, Ev tirkê xayîn me êziya qet meriv hesav nakin. Lema jî qet silava me nagirin. Milazim merivekî bejinzirav bilind bû. Simîlekî reşî nazik lê bû. Pozê wî kawî pîjîn, anegorî sifetê wî bû. Çav û biriyê wî reş bûn. Kincên eskeriyên yê reş lê bûn. Ew kinc kaw li bejna wî dihatin. Fînoyek sor li serî bû. Nîşana li eyniyê dibiriqî. Dest û serçavê wî çîr qerqaş bûn. Sûretê wî sor dikir mîna sêvan. Gava ku milazim xeber dida, kotika fîtoya wî bi vî alî bi wî alî dihejiya. Meriv ne bixwara ne bida li milazim binihêriya. Kifş bû, wekî ew ji maleka maqûl bû. Qaymeqay merivekî hûrpîzî tijî bû. Zikê wî isa mezin bû. Gava ku rêva diçû, te digot kulfeteka ser roj bi roja ye. Serîkî mezin lê bû. Qey bêjî meriva digot, dewsa serî eyarekî toraqê tijî dewisandî dane ser milê wî. Serî wî ewqas mezin bû, wekî fîno nediçû serî. Ew fîno hemangî ser tepika wî disekinî. Destê wî zaf dirêj bi pirç bûn. Te digot lepên hirçan e. Serçavê wî pirça reş bû. Ji wê pirçê meriv bi rûsiya çavên wî pak nedidîtin. Çimkî biriyê wî isa dirêj bûn, dihate diketin ser çavê wî. Silêman Beg merivekî xarî telaşî dirêj bû. Te digot ew meriv têr nanê zikê xwe naxwe. Oyneyekî kurmancan lê bû. Bi ser oymê de Ebayeka Diyarbekirî spî yê çîlî qerqaş lê bû. Berstiyê ebayê wî qeytanê rind dida bedena wî. Kolezekî tiftîka spî hatibû çêkirinê bi forma eşîran zîlan. Şer şimaqiyên dora kolozê wî tev bi malê xas bû. Simbêlekî qalinî palikî lê bû. Wî palkê simbêl danî bi piştê guhê xwe ve derbas dikir. Merivekî çawa divêjin rûvî bû. Her gav di kenya ji çavên wî kevj dibû, wekî di wî kenî de gelek delk û dolavên wî merivî hene. Rojî nîvro dageriyabû. Xortên ku çûbûne nava pêz hatibûn, pez anîbûn. Xortan zûtirê pez şerjê kirin, jinan dest pê kirin, karê tendûrê dikirin. Milazim, Qaymeqaym û Silêman Beg ketibûn xeberdanê. Milazim digot. Ez ku dinêrim van çiya, van banya, van mêşe, çem û avê kaniyê sar. Dibînim wekî êzdî zav rind dijîn, ji me tirkan paktir dijîn. Kifşe mêrê êzdî kêm dixebite, hinek ekin didike, diçe zozanan, lê dewleta wan zaf e. Tirkên me ji sibê hetanê êvarê dixebitin, lê evqas dewleta wan tune ye. Xêncî wê erdê êziya ji erdê me rindtir e. Gava din em ku ji nava mêşe de dihatin, çiqas darên êmîş di nava mêşe de hebûn, wan dara idî kulîrk dane. Ez dinihêrim wekî Padşa Siltan Hemîd pak li we êziya û kurmanca dinihêre. Rastî jî em zaf razî ne ji Padşayê dîn Îslamê. Xwedê şûrê we bira bike. Ew me çawa ewledê xwe hesab dike. Osmanê cînarê Emerîk. Li pişt deriyê odeyê di tariyê de sekinîbû. Wî ew giliyê milazimê Romê û Silêman Beg bihîst. Ozman bi tirkî pak zanibû, çimkî heyşt salan di kela Erziromê de hatibû girtinê. Lê bi rastî Ozman merivekî amî tam li cihê belasebeb hatibû girtinê. Ew hatina Milazim, Qaymeqaym û Silêman Beg ji wî tirê dîsa bo girtina wî hatine. Lema jî bi dizîka we dihat pişt derê odê, guhê xwe dida ser wan, çika çi qise dikin. Emerîk ku derkete derve, Ozman jî pê wî derket. Çi Milazimê Romê gotibû û çi Silêman Beg cava wî dabû, Wî gişk ji Emerîk re şiro vekir û got, Wexta Ozman giliyê xwe kuta kir, Emerîk gotê da. Hilbet, Silêman Begê jî padişayê Romê jî xweş be. Ne xerc ne xeracan dide, ne olaman dike, ji dewleta Romê mehê du sê zêran distîne. Çima wê nerazî be? Çi erdê rind ji bo ekin heye, çi zozan û mêrg çîman heye, Gişk ya Silêman Beg in. Hela tu lê binêre. Wekî merivek bimire nîvê mîrata wî mirî digîje Beg. Wekî yek qîza xwe bide mêr ji qelendê wê qîzê para Silêman Beg tê de heye. Yê qîzê dixwaze ew jî pêşkêşa dide wî. Hela tu bibêje min Silêman Beg ji 20 xulamî zêdetir xwey dike. Wan xulama Gişk kinc dike, midasê dideyê û bi nan û av dike. Bi xwe jî qet ekin nake. Wî tevî ji ku tîne? Tevî ne ji kurmanca û êziyan distîne? Hilbet Silêman Begê ji dewleta Romê razî be. Emerîk hevekî jî bozman re sekinî çû aliyê malê, nêhirî tendûr gur pê dikevin, lalîkî pilav bi sîtila de hazir dibe, lalîkî qela selê diqelînin. Lalîkî jî goştê korpet parsûyan hazir dikirin ji bo kebaban. Neviyê wî jî gundê Ermeniya hatibû barê gudirêjekî, araq û şerav ji mala Sîmonê kirîvê wî anîbû. Emerîk çû odeyê, milazim hê xeber dida got, Nizanim çima êzdî ji Ermeniya hez dikin. Nizanim çima êzdî dibine kirîvên Ermeniya. Xwarin edî hazir bibû. Desteşo anîn, av li destê mêvana kirin. Paşê texte rast kirin, nan anîn danîn ser texte, li orta milazim û qaymeqaym gumgumeyekî mezin araq danîn, berê ewlin kivav anîn, dest bi xwarinê kirin. Milazim û qaymeqaym fîncan tijî araq kirin, fîncanek jî Silêman Beg re dagirtin. Wan fîncanên xwe vexwarin lê Silêman Beg araq venexwar. Ji wî re şerbet anîn, pey kivavan re qeliya sêlê anîn, paşê pilav anîn. Milazim û qaymeqaym ew gumgumeyê araqê vala kirin, yekî dinê tijî araq kirin anîn, dîsa dane cem wana. Li milê dinê textekî dinê danîbûn ji bo zabitan û ji bo xulamên Silêman Beg. Zabit gişkî tirk bûn. Hîzekî şeravê jî dabûne kêleka çawîş. Wî kasên şeravê tije dikir bi serê bela dikir. Xulamên Silêman Beg jî şerav venedixwarin. Zabit xulamên Silêman Beg dikeniyan digotin, Hûn merivên kurmanc, qanmes in. Tiştên ji dîn fehm nakin, araq û şerab tiştekî zaf pak e. Hanê hûn jî vexwin. Xulamên Silêman Beg dixeyirîn, hêrs dibûn û bi zimanê xwe çirrî wan dikirin. Ozman qet ji pişt dêriyê odê bi dûr nediket. Wekî meriv bihata odê, wî xwe bida sivdera tarî. Ozman merivekî bejinkinikî hûr bû. Lê gava ku meriv çav li Ozman diket, tûtikê mêrê kulê jê digirt. Simbêleka zerî qalin lê, çavê sûtî gir lê bûn, pozekî ziravî qeytanî lê bû. Pozê wî sa zere zirav bû, te digot pozê wî qet tune ye. Ozman ku heyşt sala di kela Erziromê de bû, gelek gilî û gotin derheqa kurmanca de pê hesiya bû. Emerîk ku careka din jî derkete derva, Ozman pê re derket gote Emerîk. Welle bile hema ku ez zanibim ji bo girtina min hatine, ez nahêlim yek ji wan xilas bibe. Tu haj guleyê min heyî, tu min pak nas dikî. Mûsêniya min hazir e, ez ê tevan qir bikim. Silêman Beg jî pê re. Dijminê me êziyan eynî Silêman Beg e. Yê ku xayintiyê dike. bi miletê me re. Di kela Erziromê de ez rastî Êzdîkê hatim, navê wî Xelîl bû. Ew jî çend sal bû girtî bû. Ne Êzdiyê van dera bû, ji welatê Mûsilê bû. Merivekî xandî bû, li gelek welatan gerga bû û gelek ziman jî zanibûn. Wî digot, Ozman tu nizanî gelek beg xayîn in, xayînkê miletê xwe re dikin, hela ji Romê xirabtir. Ew şixulê me yê miletiyê xirab dikin. Wekî bi nemamî û casûsiya wan nîbiya, halê cimeta me ewqas xirab nedibû. Ozman deng bilind kiribû ji hêrsa digot, Wî Xelîlî rast digot, wî gelek gilî û gotin ez hîn kirime. Begê mîna Silêman Beg em gerekî bikujin. Emerîk nêzîkê Ozman bû hêdîka gotê, Ozman, tu çi dikî? Ez bextê te de me. Ker be, giliyê isa li van deran nevêje, xulamên Silêman Beg wê bibên, wê jê re bibêjin. Ew di mala min de rûniştine ne pak e, tu dikî mala min xirav bikî. Wekî Silêman Beg van giliya bibê, wê min tevî malê bişewitîne. Xandevanên delal, ew xezala ku wextê çûbû bindarokê, edî mezin bûbû. Meriv tune bû wekî ew çav û biriyê wê ye belek, guliyên dirêj, bejna zirave nazik, tilî û pêçiyên malmûrî, sûretê sor, dev û lêvê şekirî, xala gerdenê bidîta dîn nebiya ji wê bedewiyê. Gava ku xezal bi rêva diçû, Te digot kareka xezala dimilmile. Lê wexta xezal berê xwe di meriya de dikir, aqilê serê meriya diçû. Xezal neviya birayê Emerîkê biçûk bû. Qîza Hesen bû. Di malê de xezal dabûne ser tîv, neviyê Emerîk. Wan hê ji zarokê de hevdu hez kiribû. Lê neviyê Emerîk jî ne xortekî kêm bû. Yekî bejn orte bû. Temoriyeka reşî kurîşk lê bû. Simbêlekî teze derketibû. Wexta sertîv dikeniya her du henarên sûretê wî sor dibûn, mîna sûretê qîzan. Ji kincê wî çi li xanek re gişk li bejnê dihatin. Gelek qîz û bûkên wî gundî li ser sertîv bengî bibûn. Xêncî wê sertîv him di xebatê de him jî di mêrantiyê de di wî gundî de anegorî wî kes tune bû. Wextê cerda êla Heyderan avîtin ser pezê gundê wan, sertîv bi tivingê eynel û tenê bi cerdê ket. Bi wan re kire şer. Sê meriv hatin kuştinê. Keriyên pezê gund vegerand anî. Lê ku meriv sertîv didît, Tu hesabê isa jê re nedikir. Çimkî xortekî nazikî delal bû. Te digot ew her du cihal jî bo hevdu bûne. Silêman Beg jî zû da va xezal dîtibû. Zû da li pey digeriya lê nikaribû tiştek bikira. Tiştek ji bo cîn nedibû. Çetinî ew bû wekî nikaribû ne gilîk ser wê de bişanda ne jî xeberek ji xezalê hilda. Çimkî kulfetên mala Emerîk tev qîzên wê malê bû. Di malê de qîz dabûne hevdu. Qet jineka xerîb di nava wan de tune bû. Wekî Silêman Beg îtbara xwe pê bîne, gilîkî di ser xezalê de bişîne. Silêman Beg berê di sê cara xezal dîtibû. Ji bedewiya wê te digot dîn bibû. Wî carinan dikir hema xulamê xwe hilde, bi zorê bajo ser mala Emerîk û xezalê birevîne. Lê newêrbû. Wî pak zanibû. Wekî êla Sîpkan Tevî mêrxas in. Ew ê kirê nebûyî bînin serê wî. Îro ji ber derê odeyê Silêman Beg çav li xezalê ket, aqilê serê wî çû. Wî her ku nan dixwar, xeber dida, cixare dikişand, her xezal li ber çavê wî bû. Ew çend car bû Silêman Beg derkete derva, wekî çavê wî li xezalê bikeve, lê her dema ew derdiket, xulama misînê vala hildidan li pey diçûn. Carekê hêrsa Silêman Beg rabû gote xulam, Kuro, say pîsanê kurê kûçikan te xêr e? Her gav tu misînê hildidî li pey min tê. Çima tu min nabînî ez tême derva, wekî bîna min derkeve, biceme here odê. Xulam por û poşman vegeriya hate odeyê. Qaymeqaym tê derxist çima Silêman Beg isa diçe derva û tê. Lê milazim nizanbû ji Silêman Beg pirsî. Silêman Beg, dibe ku tu nexweşî, dilê te dêşe. Silêman Beg hevekî xwe şaş kir got, Serê min dêşe. Ew wê pêce wext bûn nan xwaribûn, kuta kiribûn. Silêman Beg aha bi hêrs got, Herin gazî ketxwedayê gund û rîspiyan bikin bila bên. Kizîr li binpiya odeyê. Mîna hergav wexta ku qiliqdar tên, hazir sekinî bû. Di destê xwe de banz da çûn nava gund. Gazî meriva kir, gundiyan jî kizîr dipirsîn. Lûlo, seba çi gazî me dikin? Dîsa ew dawa çi ji me dikin? Wele ne xêr e. Kê ji me êziya xêr ji quliqdarên padişahê Romê dîtiye? Di nava çend deqa de li oda mala Emerîk tijî rîspiyê gund bûn. Giçkan li çavê hev dinihêrîn. Li Milazim, Qaymeqaym û Silêman Beg dinihêrîn. Ecêbmayî diman nizabûn seva çi gazî wan kirine. Her yekî ji wan hatî di dilê xwe de digotin, Wele ne ji bo xêrê ye, kê dîtiye wekî padişahê Romê bi êziyan re pak be. Silêman Beg kuxiya, gewriya xwe paqij kir got, Hûn gerekî zanibin, Milazim Efendî ji Stenbolê hatiye ji cem padişê me. Niha dewleta Romê şer dike. Jê re lazim e zexîre, nan û goşt. Em gerekî bidine dewleta xwe. Ji eşîra min wê bidin 50,000 pez û 10,000 bar genim. Gundiyên me gerekê bîne Milazgîrê cem qaymeqaym tesmîlê midûr bikin. Hûn gerekê bidin 2000 pez û 500 bar genim. Cima teze pê hesiya ji bona çi gur hatine. Êzdiyan di dilê xwe de gotin, Xwediyê siyê wî padşayê bişkêne par xeracekî mezin ji me stand, hê sal kuta nebûye, dîsa dixwaze, gelo pêsîra me ji wî padşayê xilas be ya na? Silêman Beg wekiland. Ket Xuda, zû caba me bidin, em î bilez in, kar bike, bila pês top bikin, nan jî bar bikin. Beriya gişka Suto xeber da. Silêman Beg, em ê ew qas pez ji ku bînin? Di gundê me gişkî de ew qa pez tune ye, nan jî ew qas tune ye. Silêman Beg hêrs bû û got, Suto, ez rabim, ez ê parxanê te têkim nava dilê te. Tu her gav zav xeber didî. Bi rastî jî Suto merivekî rastgo bû. Suto di destê xwe de ker bû. Emerîk pêş de hat û got, Silêman Beg, em li ber dîwana padşahê dînî Îslamê nikarin xeber bidin. Devê me girêdaye ber milazimê padşê. Lê tu jî xwe zanî, em ewqa pez nikarin bidin, ji ku bînin? Genim jî mekinê xwe hê neçiniye. Em îtbaz dikin, henekî kêm bikin. Xezal kete bîra Silêman Beg, Hêrsa wî rabû got, Nîvê pir ez ê hema ji te bistînim. Çima nikarim? Gundê me du hezara na kare 5000 pez bide. Cimet li ser hev re çû, lê nikaribûn tiştek bikirana. Silêman Beg hikûmî ser Ketxuda kir wekî herin zû hazir bikin. Cimet belayî mala bûn. Lazekî di şûnda Ketxuda û çend merivên din vegeriyan. Hatin cem Silêman Beg Lava kirin wekî her yek pezê wan li çolê ye, bira pez bê paşê pêz tov kin. Silêman Beg birine derve, 20 zêr kirine destê wî û lava kirin wekî 2000 pez zehf e. Silêman Beg ku 20 zêr kire cêva xwe got, De herin hezar pez û 200 bar nan bînin. Silêman Beg milazim û qaymeqaym derketin wekî lazekî seyramîş bibin. Silêman Beg li wî alî li vî alî çavê xwe digerand, belkî Xezalê bibîne, lê Xezal ji malê dernediket. Ew çûn ji gund dûr ketin, zabit û xulamên Silêman Beg li pey wan diçûn. Gelekî li wan deran geriyan. Erd idî tijî qalçîçek bibû. Hêşînayî şîn dikir. Wexta Silêman Beg tevî hevalê xwe ji seyrangê vegeriyan hatin, idî berwer bû. Sî ketibû berê zinara û xanmanan. Teviya baranê li ser gunda girt. Gelekî baran barî lê bayekî gur hat, ewr belav kirin. Dîsa tevê day, erd zû ziya kir. Pey baranê bû fîtefîta çivîkan û dûvmeqesk diçûn dihatin. Wan hêlînê xwe li ber arîka mala Emerîk çêkiribûn. Te dibêjî wan karê xwe yê razana şevê dikirin. Milazim ji Silêman Beg pirsî, Ew çi çivîk in wekî tên eywana vê malê û dîsa diçin? Silêman Beg caba wî da, wekî ew heywanet hêlînên xwe di her xaniyê de çêdikin. Mêvan ku hatin odeyê sifre dîsa rast kirin, xwarin anîn. dan ser texte. Milazim û qaymeqaym gumgumê araqê dan ber xwe, kas tije araq dikirin vedixwarin. Wê êvarê heta nîvê şevê derbas bû. Milazim û qaymeqaym araq vedixwarin, kêf dikirin, paşê gazî zabitekî kirin. Wî bi zimanê tirkî ji wan re kilam digot û distira. Wextekî isa dereng bû, wextê êdî gişk dinihêjîn, di xew re diçûn. Orxan û doşek anîn, ciyê wan danîn û gişk ketine xewê razan. Xew li çavê Emerîk nediket, ketibû mitalan di derheqa wê pestopkirinê û nanstandina ji gundiyan de. Çû aliyê malê li ser ciyê xwe rûnişt, qelîn kişand. Çira malê hê diçûrisî. Li malê nihêrî tev di xewa şîrîn de bûn, firqefirqa wan bû. Ozman rehet nedisekinî. Çend cihal bi xwe re anîbû, kar dikir wekî wê şevê gişkan qir bike. Xortan tevan karê xwe kiribûn, bi çek û sîleva hatibûn. Li alê çelê nanê Emerîk xwe telandibûn. Lê Emerîk temûl nekir, ji malê derket, ber bi odeyê ve hat. Teselî kir çika gişk razan e ya na. Wî kar dikir cihalekî bişîne nava pêz, pezê rind birevîne, têke şikeftan veşîre, bimîne tenê pezê hûr, qaf û qor. Ew ka hatin da sûra çelê digenim, pistepistek hat. Emerîk sekinî guhê xwe da ser. Ji ber sûrê xişînek jî hat. Emerîk ne merivekî tirsonek bû. Wî gelek rojê çetin dîtibû. Hema rikêvî wê derê kir, ji nişkê ve li wê derê li ber sûrê pênc mêrên bi sîle, bi tivingên eynelû, qeme û mertal ji ber rabûn. Hîveron bû. Wî di nava wan de Ozman nas kir jê pirsê. Ozman, hûn li van dera çi dikin? Ozman ker bû dengê xwe nekir. Emerîk dîsa bi hêrs pirsî. Ozman rast bibêje, tu vê şeva bêwext li van dera çi dikî? Em hatine şixulekî. Ozman hêdîka caba Emerîk da. Çi şixul e? Hela bêje min, ew kî ne? Emerîk ber bi Ozman dihat û pirsî. Emerîk, ez çi ji te veşêrim, çi ji Xwedê. Em hatine. Ozman wiha giliyê xwe di devê xwe de bimizmizand. Ozman, were rast ji min re bêje, hûn seva çi hatine vê şevê, şixulê we çi ye? Emerîk pirsî. Ozman gotê, Ez ê evê han gişka qir bikim. A ku evên han tînin serê me em edî nikarin ker bin. Lolo Ozman, tu dînî an lapî bêaqil î? Ev ne şixul e ku tu dikî. Heyran eva ne çiyayê Dêrsimê ye an jî çiyayê Mûsilê. Wekî tu bi Romê re şer bikî, ev Eyntab e. Tu dikî sibeyê Roma reş bikişînî nava erz û eyalên me? Were vê yekê neke, bise çika Xwedê çi dike. Emerîk bi wan re kire şer, ew serwext kirin, Ozman û lawik çûn. Hîv çû ava, şeve reş bû, hewa sar bû, ji pişt gund, ji dûr dengê şivanan dihatin, dikine qûrtîn. Hoce hoca kûçka dikirin, berî guran didan, Kifş bû gura avîtiye nava pezê hinekan. Emerîk xwe giyande axlê miyan, gote dewrêşê kurê birayê xwe, Here nava hogecan û kaviran, bira çend hevê qûrî jar ji veqetînin, bibin nêzîkê malê hogecan û kaviran hema niha va, bive cîkî dûr têke şikeftan. Li binetara axlê miyan hespê wan diçêriyan. Biraziyê Emerîk mehînek girt, siwar bû, Emerîk vegeriya hate malê. Sibe edî nêzîk bû. Emerîk ku hat aliyê malê, hê giş di xew de bûn. Wî kincê xwe qet neyxist. Hema bi kincawa ser ciya veleziya. Ket mitalan. Qet nizanbû çawa di xew re çû. Saetek nekişand berbanga sivê xawîte kulekê. Te digot wê berbangê deyn li Emerîk kir, wî banz da ser xwe. Wê gavê teqîn ji derê kîlerê hat. Emerîk li pişta xwe nihêrî, dît wekî kevaniya malê jina wî hêdîka ji kîlerê derket. Wê dikir bi mêr re xeber bide. Ber bi wî hat. Lê Emerîk qet pê re xeber neda. Ewa ku wê îro biqewimiya ji bîra Emerîk dernediket. Wê ku dît bengzê wî nexweş e, bi paş re vekişiya. Emerîk derkete derva, edî sibe ê pêce safî bibû. Gundiyan wê rojê zû rabibûn. Nizanbûn çi bikirana. Lê ketxudayê gund ji êvar de di nava hev de şêwir kiribûn kî wê çiqas pez bîne. Bi qirka hev digirtin digotin, Pezê filankesê zaf e, lê hindik dide. Dîsa dengê Suto ji dengê teva bilindtir dihat digot. Mala Hesenê Gênco xwediyê 300 pezî ye. Dide donzdeh pezan. Lê yê min 50 pez in. Ez didim hefta. Kanê rastî çawa avîte ser malan wekî her yek anegorî qewata xwe bide, ew ne rast e. Dengê sûtoyê zîz sibeyê şebeqê dikete ber çiyan. Ji çiyan te digot dîsa ew sûtoye xeber dide deng dihat. Emerîk ber bi odeyê ve hat, derî vekir çû hundir. Lê nihêrî ji araq û şeraba duh gişk razayne. Her Silêman Beg hişyar e. Xulamên wî cixareya Beg vêdixin. Emerîk kere ker vegeriya derket. Çû alê malê bibêje jina wekî teştê hazir bikin. Ew ku hat wî dît bexîre dadane karê haziriya xwarinê dikin. Dîsa vegeriya derket derva. Emerîk ji derd û kulê êzdiya dikişand. Wê rojê cê xwe nedidît wekî rehet rûnê. Roj edî gelekî bilind bibû. Tava biharê şîrin bibû. Mêvan derketin derva. Milazim Qaymeqaym û Silêman Beg. Çarnikalî wan zabit û xulam. Çûn nava gund. Silêman Beg gazî ketxûda û rîspiyên gund kir û got, Wekî saetek şûnda pez û genim hazir nîbe, ez ê çermê pişta we rakim. Hûn zanin ya na, milazim jî cem padşê hatiye, ji Stenbolê. Ketxûda û rîspiyan gotin, Wekî pez û nan hazir e. Wê saetek şûnda bi rê kevin ber bi milazgirê ve. Bi rastî ji hila mêvan nehatibûn malê, keriyên pêz ji gund derket, ser riya milazgirê çû. Erebeyên nandagirtî dane pê. Teştê anîn, qelya sêlê bi sîremaskirî danîn ber wan. Milazim ku xwar got, Weleyî bileyî ev xwarinê êzdiya xwarine zaf rind in. Lema jî mêrê êzdî gişk isa saxlem in. Wexta çûyîna wan bû. Silêmban Beg hukum kir hespan zîn bikin. Xulam û zabit çûn hespan zîn bikin. Silêman Beg gazê Emerîk kir gotê. Emerîk, milazim ji Stenbolê hatiye. Tu zanî wekî pey nanxwarinê re wekî tu pêşkêş bidî. Lê dîş kirasiyeka wisa bidî wekî milazim nexeyde ha. Li Stenbolê ji navê te li cem padşê bilind bike. Qaymeqaym jî hemin merivê me ye. Li cem me ye. Timî bi kêrî te tê. Ew jî gerekî bêpar nemîne. Roje çetnayî û tengasiyê de wê kêrî te bê. Ya min jî tu zanî ez çi bêjim ez begê te me. Emerîk ew gilî ku 20 hevekî sekinî di dilê xwe de got, Hûn hatine min talan bikin, her sal her gav halê me ew e di destê we de. Derket lê da çû malê. Gazî her du birayê xwe kir, çû ketine kox pişt kîlerê. Wî derî girt hêdîka gote birayan. Evana ewqas pez, genim ji me standin. Ewqas me hirmet, îkram, mesref ji wan re kir, hê dawa pêşkêş ji me dikin. Hûn çi rê pê re dibînin? Em çi bidine van guran wekî bicemin ji mala me derkevin herin? Her du bira hevek ketine mitala, dengê xwe nekirin. Birayê biçûk navê wî Şebab bû. Berî gişkan got, Tu ê çi bidî? Qet tiştek jî nedîda. Wê me talan bikin, çi dixwazin? Birayê ortê Temir got, Na isa nabe. Bê pêşkêş nabe. Çima tu nizanî hetanî midûrekî Romê jî di malê me êziya de nan dixwe, ew bê pêşkêş nabe. Wekî nedinê de manya digire, merivan dikute, dizêrîne. Bira hatine ser wê şêwrê, wekî pênc zêra bidine milazim. Qaymeqaym û Silêman jî her yekî ji wan a sê zêran bidinê de. Ji kîlerê her sê bira derketin. Emerîk çû tewlê, kete qulçî lapî paşin terî li ber afirê gamêşan erd kola, ji bi xaliyê de selekî mezin hilda, bi fesal da alîkî, ji bin wî selî xurceka kevn derxist, di xurcê de qutiyeka hesin hebû. Ew qutî derxist lê ji nişkê ve rabû ser xwe, revî çû derê tewlê dada û vegeriya hat cem qutiyê. Ji qutiyê pênc zêr bijartin, kire ber pişta karmanê aliyê rastê, şeş zêr jî kire cêba xwe. Ew qutî dîsa di nav xurçê de dîsa bi fesal pêça, kire çelê, selê mezin da ser. Ser tijê xalî kir, bi linga ew xalî pêpes kir. Paşê hat ber derê tewlê hevekî sekinî. Serê xwe di derê tewlê re dexist, li dora xwe nihirî. Kesek tune ye, derket ber bi odê çû. Emerî ku hate odê Silêman Beg sekinî bû. Lê milazim û qaymeqaym hê rûniştibûn. Emerî gote Silêman Beg, Maqûl, ez xulam. Bibêje efendî milazim wekî hindik be jî bira pir hesab bike. Ev pêşkêşa mêvan ku ji Stenbolê bi lingê xwe yê bimbarek hatiye mala min. Pênc zêr li ber milazim danî, sê zêr jî ber qaymeqaym danî, sê zêr jî dirêjî Silêman Beg kir. Emerîk bi paş de vegeriya gotê, Silêman Beg tu serê me yî, em lingê te ne. Wele ew pere me hildabû wekî nevî çirkê xwe bizewcînim, lê hûn hatin. Bira qurbana oxira we be. Bibêje efendî bira dilê xwe neke. Silêman Beg, Maqûl, tu zanî ez merivekî çawa me. Lê çi bêjim, wextekî min î teng e. Çawa em êzdî dibêjin hila axlêve ye, neketiye havînê. Silêman Beg giliyê Emerîk ji wan re bi tirkî tercme kir, got. Wan dîsa qet tiştek negotine Emerîk. Her milazim destê xwe kire destê wî û gişk derketine derve. Hesp hazir zînkirî bûn. Dizgîna hespa di destê xulam û zabita de bû. Li hêviya maqûla sekinî bûn. Berê ewlin qaymeqaym siwar bû, hetanî Emerîk û zabitan ew cendekê qasî hirçekî sar kirin. Ancax paşê milazim siyar bû, lê ew jî nikaribû pak siyar bibiya. Hespê wî xwe dibir danî. Paşê zabitan ew siwar kirin. Merivê şeher bûn, nikaribûn. Lê gava ku Silêman Beg siwar bû, mîna çivîkekî li ser zîn rûnişt. Xatirê xwe ji Emerîk xwestin û çûn. Ew ku çûn, Ozman hate cem Emerîk jê re got, Tu dibînî Silêman Beg çi anî serê gundiyan? Te nehişt îşev ez wan qir bikim. Ew Xelîlê ku min di kela Ezrûmê de dît, wî camêrî derheqa eynî begên wa de digot, Emerîk can lê hûn newêrek in. Te nehişt ez heyfa kevn û tezel jê hildim. Lê Emerîk ketibû mitalan û derdê wî sed pezî û 20 bar genimê ku ji mala wî birin qet nedibîst Ozman çi dibêje. Roj bi pişt çiya ve qulibî bû, edî êvar bû. Cotkarên mala Emerîk ji cota hatin. Ga jî ereban vekirin. Bişkoriyan ga birin şevçêreyê. Cotkaran destê xwe şuştin hatin odeyê. Gişk li dora du texta rûniştin. Şîv anîn nan dixwarin. Kesekî xeber neda. Her carna Emerîk ji cotkaran dipirsî, We îro çiqas tov reşandiye? Kîjanî ji we zeviyê xwe kuta kir? Carna jî digot, Kîngê hûn ê xilas bikin, wekî derbazê zeviyê din bin? Cotkaran şîv ku xwarin, çûn malê, paşê pê hesiyan wekî Silêman Beg û quliqdarê padşê çi anîne serê gund, çiqas pez û nan ji mala wan biribûn. Sibetirê cotkar şebeqê rabûn, teşiya wan hazir bû, xwarin, erebe girê dan, barê toxim dane ser erebeyê, cihalê hûr dajotin, li erebeyan siwar bûn û bi rê ketin çûne zeviyan. Ma Emerîk û birayên wî. Ew rûniştin odê û qise dikirin. Nizanbûn kîngê ew zilma padşê Romê wê ji ser wan bê hildanê. Wan nizanbû wê kengê keda destê xwe, keda xwêdana eyniya xwe wê xwe bi xwe rehet bixwin. Wan pak zanibû gelek eşîrêd Êziyayê koçer hene. Wan ewqas zilma padşê û quliqdarê wî nekişandine, çiqas Êziyê rehet. Lê her sê bira tu rê ji riya dernedixistin. Her pak tê bîra wan, wekî çawa çend sal berê eskerên Ûris hate welatê wan zeft kir. Wana zilma isa li Êziya nedikir. Emerîk digot, Pak tê bîra min wekî şîr ji mala dibirin, dîsa bi pere bû. Lê wexta eskerê Ûris kişiya, çû, zabit û eskerê padşayê Romê hatin, Meriv talan dikirin, bi zorê diketine mala, hûrmûr û xişrên wan dibirin. Lê wekî diçûn şikyata, hela di ser de jî şikyatçî davîtine nava zopan dikutan. Xêncî wê yekê ermeniyên dostê wan Kîrako jî gundê Gopala her sal çay bi qaçaxî dibire welatê Ûrsêtê difirot û dihat. Ji me re gilî dikir wekî êziyên welatê Ûrsêtê pak dijîn, Halê wan ne ewqas xirab e. Zilma isa li wê derê tune ye. Ev çend roj bûn ku di gundê Êziya de hewirze bû. Gundî bi ser hev re diçûn dihatin. Ew xercê ku padşê Romê avîtibû ser wan, mal talan kiribû. Kesekî nikaribû ji bin wî xercî derketa. Xulamê Silêman Beg bi zabita re ketibûn nava gundan, meriv dikutan, dawa pêz, dêwêr û genim dikirin.